Mihemed dema te xweş be. Agahiyên zêdetir di derbarê van êrîşên dewleta Tirkiyê de li ser tîmên sererastkirinê me re parve bik herwiha ti encam birîndar yan jî şehîd henin ji ber gulebarana artêşa Tirkiyê? Bela rast dem baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan. Yanî bi rastî di êrîşên hovane yên dagirkeriya Tirk û çeteyên wê ku ji heştê Kanûna sala 2024 de dest pê kirin bi taybet ser pira Qereqozax û bendava Tişrînê de yanî me were radigihand ku di van êrîşan de Dewleta Tirk a dagirker bi rêya balafirên xwe yekser navendên xizmetguzariyê dikirin armanc ku cihên avê, stasyonên avê, herwiha stasyonên kehrebê, depoyên genim û rasterast ku welatî jî dikirin armanc di van êrîşan de. Yek ji deverên ku di van êrîşan de bi rêya balafirên şer hatin armancgirtin ev stasyona sereke ya ava vexwarinê ku li gundê Şêxlera Jorîn dikeve li ser çemê Firatê. Ku ev stasyon avê digihîne gundewarên Kobanê her wiha bajarê Kobanê lê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ku balafirên şer ev stasyon hate armancgirtin û bi temamî ev stasyon hat xerabkirin û ji xizmetê derket. Piştî wê her karmendên avê xwestin derbasî wê derê bibin ku careke din stasyonê têkin xizmetê carek din wê stasyonê ku çê bikin lê her diçin stasyonê li rastî êrîşên çeteyan tên çeteyên yê dewleta Tirk a dagirker ji ber ku ev stasyon tam li ser çemê Firatê dikeve li rojavayê çemê Firatê jî ku bajarê Cerablûsê dagirkiriye ji alî dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ku nuqteyên van komên çete rojavayê avê dikeve her bi mermiyan van karmendên avê dikire armanc ku xebata xwe li wir nemeşînin ku vê stasyonê carek din sererast nekin ku av negihêje bajarê Kobanî û gundewarên wê. Te jî behs kir ji ber vê rewşê, ji ber rewşa êrîşan beriya sê rojan di hejdeyî vê mehê de ku gelê Kobanê û gundewarên wê bi yek destî çawa ku berê xwe dane Bendava Tişrînê, Bendava Tişrînê parastin, carek din bi yek rihê bi yek destî berê xwe dane stasyona avê ya li gundê Şêxler ji bo ku ava xwe ya vexwarinê careke din bigihînin malên xwe li kêlek karmendên avê berê xwe dane wê stasyonê û ew stasyon serrast kirin careke din hin tişt çê kirin ku dîwarê wê hatin lêkirin her wiha kehrebaya wê ku di wa êrîşê de trans hatibû şewitandin hindek tiştên pêwîst hatin kirin ew stasyon carek din bi rê ket. Lê tişta ku em bînin ziman ku ev stasyon divê rojane ev karmend derbasî wê stasyonê bibin ku her car tiştên pêwîst bên çêkirin û ew stasyon di bin çavdêriyê de be her tişt tiştekî ku xerab bibe bê vêxistin bê vemrandin li gorî pêwîstiyê. Biborîn Aras ji ber ku her pêwîstî heye ku ev karmend derbasî wir bibin lê ji aliyê van çetan de her li rastî êrîşan tên. Ji bo bêhtir em derbarî vê yekê de nas bikin niha Heval Silêman gel me Ahmedê ew yek ji karmendên avê yê ku derbasî wê derê dibe ji bo serrastkirina em ê ji wî nas bikin li rastî êrîşên bi çi rengî tên. Biborînin. Hevalê Silêman tu bi xêr hatî. Yek ji karmendên avê ku ev çend caran tu derbasî wir dibî li rastî êrîşan tê. Em dixwazin vê ji we nas bikin. Yanî hûn dema derbasî li wir dibin, hûn rastî êrîşên bi çi rengî tên? Dema hûn derbas dibin hûn dixwazin li wê derê çi çi xebatê bikin? Em dixwazin siyana miheta bikin yan meselan kerebeyê û ew ê wê tiştê wê em dixwazin çêkin rojane yanî mermiya davêjin me. Tepak wî alî heye davêje yanî her roj davêje me qurşîna davêje me nêlin ku em vê avê çêkin ji bo milet yanî milet astengî keve her rojana yanî em darina wê derê rojana mermiya davêjin me yanî em dixwazin dewleta dagirker vî tiştî bisekîne ku em kanibin herin wê avê çêkin ji bo milet ji bo vî gelî me sozek dayî vî miletî ku em vê avê ila pêk bînin ji bo vî miletî. Em dixwazin vê avê sererast bikin, çê bikin ku em kanibin derbasî wî alî bibin ku em kanibin çêkin vê avê. Em dixwazin yanî sazî navdewletî ku binêrin meselan em darin vê derê em karê xwe dikin mermiyan davêjin me rojane yanî davêjin me mermiyan davêjin me. Yanî va mermiyan davên zirarekî ji digirê stasyonê û gihan diweyên herî dawî jî erebeya we jî. Rast êrîş hatibû mermî li erebeya we jî ket. Rast e erebeya yanî mermî lê ket û her rojane bes serê me em serê xwe radikin davêjin me yanî me ji bo vî awî em dixwazin saziyên nav nav dewletî yan meselan em bibêjin em bibêjin saziyên nav dewletî ku kanibin vî tiştî belkî bisekinînin ku em karin karê xwe bikin ji bo vî miletî vî miletî bi av bikin. Yanî va mileta ketî astengî ye, meselan niha havîn e, havîn e jî av gerek e yanî meselan em bibêjin avî miletî gerek e. Em darin wê derê mermiya davêjin me her rojane davêjin me yanî ku em serê xwe radikin davêjin me. Belê Aras Silêman em gelek spasiya te dikin ku te ev agahî ji me re parve kirin. Belê Aras mîvanê me jî da diyar kirin ku demsal havîn e pêwîstî bi avê heye bi taybet ku di Kobanê de Di destpêka va êrîşan de ku av qut bûbû li ser bajar, wek ku gel ji bîrê niha ne malan ku av digirtin. Ji ber ku demsal havîne niha rêjeya avê di van bîran de jî gelekî kêm bûye. Yanî bîrê heyî yê di nava bajar de ku ew jî dî pêwîstiyên gel yê avê têre wê nake. Yanî mecbûr ku ev istasyon kar bike ku ava vexwarinê bigihîne vê bajar û gundewarên wê. Ji bo em hîn bêhtir agahiyan nas bikin niha li kêlek me Rêveberiya Ava Vexwarinê ya Kantona Firatê Zozan Xelîl gel me amade ye. Heva Zozan em xêratina we dikin. Yanî ez bi taybet dixwazim vê ji te nas bikim. Ev stasyon li gorî nêrîna we çima hate armancgirtin ji aliyê dagirkeriya Tirk û çima heya roja îro nahêlin ku ev stasyon bê sererastkirin yanî giringî vê stasyonê çiqas heye ji bo herêmê yanî? Dem baş, silav û rêz ji bo we. Ji xwe ew rewşa hana li dawî hate çêkirinê li vê herêmê di nav da stasyonê me yê sereke ku dikeve xizmetê bajarê Kobanê gundewarê wan ew yekî me yê didiyan hate hedefgirtinê jî. Gelek em bê sazî hane stratejî hatine hedefgirtin nav da jî ê me ke av. Av a sereke bi tam ji holê hate derxistinê jî. Ji bo wî hawî jî piştre jî em bê halê lez ji bo ku em ava bajêr bigînê ew bi riya bîran dabû jî. Yanî çend bîr hebû me bi şebekê de girê dabû em bê sedî pênce ku av bigê lê heya niha jî kete meha çaran bajarê Kobanî gundewarê wên bê av in jî. Rast e em nêzî 13 rone ji bo ew pirsgirêkê hene ku niha li vê derê bajar bê av jiyan dike ji xwe jiyan bi avê tê jiyan kirin jî. Lê eynî werga em 13 rone li wê derê ne ke ferîqî me yê siyanê rojane têne hedefgirtinê. Yanî ji xwe siyaseta dewleta Tirk bêlî ye jî. Yanî dixwazin bi riya em bê stasyonê hene sereke ku xelk jiyana xwe pî jîn dibin rojane. Yanî ji xwe hedefa xwe bêlî ye. Dixwazin herêmê boş bikin ku ev herêma xizmet ji gel re nêkirinê, milet ji dev ji herêmê xwe berdê. Ji xwe siyaseta dewleta Tirk va ye jî. Dixwaze em bê binya tehtiyê hedef bigire ku nekeve xizmetê milet, milet dev ji warê xwe berdê. Ev siyaseta dewleta Tirk e. Lê careke dinê jî em berê xwe dine em bê em heta mêhana sereke ji bo ku em careke dinê ava bikin lê ew çeteyê li wê hêlê em bê çemê Furatê ji xwe li wê hêlê em bê Cerablus e bajarê Cerablus e li dest çetan de ye. Lê rojane ew ferîqê me siyanê têne hedefgirtinê jî ji xwe duh belkî du saetan ew karmendê me ku daketine jêr ji bo ku ew bîrê irtîşahê careke din siyanê re derbas bikin belkî Du saetan li ser hev diketine hîsarê min nikanbû em bê ji cî xwe derketana. Tam ku derdiketin guleyê wan di wê hêlê de dihatin. Yanî rasterast davêne em bê mihetê me ye, ew medexê me ye. Lê heger ku ev va êrîşana wanê ku berdewam bikin wê miheta em bê tiştê hanê me niha kirî xizmetê wê careke dinê ji xizmetê derkeve. Ji xwe ew miheta jî îbareten an em bê Kerebê ye, lewhatin, xezanê dextê ne. Yanî ey gule lê keve careke dinê ew miheta ji wê ji xizmetê derkeve. Wê bajar careke dinê ew tiştî hanê me ku îmkanî hane ku me ew kirî halê lez ku hinek bajar me bi av kirî wê careke dinê ji xizmetê derke. Yanî ji xwe bêlî ye jî armanca dewleta Tirk bêlî ye. Yanî ve saziyek e em bê mihetek e a milet e. Ji bo vî miletî dikeve xizmetê jî girêdayî vî miletî ye jî. Yanî ji xwe em dinêrin jî şer li Gîderê hate rawestandinê, li Pera Qereqozaq jî, li Bendava Tişrînê, lê hema li miheta me li Halê Şêxler jî ku ew ferîqî me darê ji bo ku wê stasyonê careke dinê di xizmetêkê rojane bi saet bi vê kîliyê têne hedefgirtinê. Ji bo vî hawî jî ku bajarê berxwedanê çar meh bê av jiyan dikine em jî careke dinê bi riya. gel bê bi çi ya me carekê din ê vê stasyonê xwe dixebatê ji bo bajarê berxwedanê ku milet jî destek da me ji bo ku carekê din ê em bi halekî lez em bê vê stasyonê di xizmetê ew jî bûne ji me re ke destek ji bo ku em hinek tişî ji bo lêkirina wê jî ji bo kerebeyê wê jî em hinekî sererastkirinê çêbikin. Lê Romî Werga jî rojane vê kîliyê jî ew ferîqa tê hedefgirtinê. Gelek spas dikin heval Zozan ji bo parvekirina van agahiyan û bi hêvî ne ev stasyon carek din bê serrastkirin, ev êrîş bên rawestandin ku êdî ev zehmetiya peydakirina avê ji holê rabe bi taybet ku demsal havîn e. Gelek spas carek din ji bo te. Spas ji bo we jî. Belê Aras ev derbarî stasyona avê û êrîşên hane ku bi ser de tên bi vî rengî bûn. Taybet dixwazim vê bînim bîra temaşevanan ku ev şerê avê ku dagirkeriya Tirk û çeteyên wê li ser gelê herêmê de didin meşandin ne tenê di roja îro de ye ku di sala 2020 de heya roja îro taybet ku Rêjeya ava Çemê Firatê ku kê gelekî kêm dikirin ku pêwîst bû di saniyeyê de 500 metrokab ji av derbasî axa Sûrî biba ku dagirkeriya Tirk ev rêje gelekî kêm kiribû ku herî zêde 150 heya 180 metrokab ji av ji para Sûriyê ava Ferat berdida ku ev jî bandorekî xwe pir mezin hem li ser peydakirina ava vexwarinê hem di warê çandinê de di warê peydakirina Masiyan de di gelek war her wiha elektrîkê de kerebê de herî gelek bandorê wê hebûn. Ev şerê avê ji sala 2020 de tê meşandin. Herî dawî jî ku ev istasyon bi balafirên şer hatin armancgirtin û heya roja îro jî nahêlin ku ev komên çete nahêlin ku ev karmend bikaribin vê istasyonê carek din serrast bikin ava vexwarinê bigihînin welatiyan. Belê nûçeganê me Mihemed Mistefa gelekî spas got di bawayekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû te ev agahî me re parve kirin gelekî spas.